Xwedî peyama me yekê Xwedayê Tebarek ve Teala manga Remezanê manga pir xêr û bereket me hemiya qebîl biket înşellah. Peyama min yek kişt tişte zor car ez vê peyamê dibêjim. Eyd eyd e. Ha tazî tazî ne. Zor kes roja eydê dikete tazî. Rastî mixabin e hêşta em tênegeştin çunku Pêxember Fermû sallallahu aleyhi ve sellem yewmil eyd yewmil ferhi ve surur. Debî xweşiyê bide yek û du. Du hingî jî te Remezan hemi girt. Ha bo çi te girt? Ku tu xweşiyekê bideye xelkî. Ha tu başekî nîşa xelkî bidey. Xudayî tebarek teala dibêjte me Bismillahirrahmanirrahim ya eyyühellezine amenu kutibe kutibe aleykum siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettaqun. Rojî hebes ewe niye em birsî û tênî bîn. Rojî ewe debî te tiştek li wê Remezanê kirbît. Te taet û ebdînya te wel te kirbît tu habiye guhorîn. Heke tu nehabiye guhorîn manewe te çi nekiriye. Boya reca min ewe ye ez wê eydê li heme însanekê pîroz kem xasten ew pêşmergê me ewî hîma me dikin nok ew mala xwe da nîne yê hîma me dikin wekî Kurdistanê Eyda wan jî pîroz keyn, eyda hingo jî hemiya pîroz keyn. Xudayê tebarek ve teala înşellah he xweşiyê û serferaziyê bide te me. Xudayê tebarek ve teala jî Kurdistanê jî awa biket înşellah Kurdistanê jî mehfûz bike destê dijmina ku we çend roje yanî rastî Remezana me nehate kirin bew nexweşi xet ew eyde jî înşellah gûrey bizna Rabbul Alemîn gûrey wan kesêd me yê şareza û yê zana înşellah eyda me dê bi gelek keyfa me dê çît و dijmin jî her roj bo rojê tenezul bît serkewtin jî bo kesiye ew taat û ebdîn û îbadetê Xudayê tebarek teala diket înşellah hûn jî gelek bi xêr bên ser seraser çawa rastî qenatê hingo jî çito gote paytext we to paytext e. Ser sere gelek bi.